Li eywana Newroz li bajarê Kobanê û bi beşdarbûna hejmarek ji cemaweran, Yeketiya Xwendekarên Kurd li Sûrî şaxê Kobanê ahengek li dar xist bi boneya Roja Zarokê Cîhanê. Ahengê dest pê kir di demjimara 8ê êvarê de ev ahenga di bin dirûşma pêşxistina afirandinê li cem zaroka. Di va ahengê de muzîk, stran û şano û tabloyên nîgarkirî ji aliyê zaroka de hatibû pêşkeşkirin. Destpêkê de Grûpa Raman çend stranên folklorî pêşkeş kirin û stranên bi zimanê erebî û îngilîzî û hin mofirkên muzîkî hatibû pêşkeşkirin. Piştre grûpa zaroka şanoyek li ser desthilatdariya bav û dê li ser zaroka û çawa ew disekinin li pêş afirandina zaroka. Spasiya min ji bo Îttihad Talabê re heye ku hiştin va zarokana me awa bêxal bê derê îro pêş milet bikin. Ez pir pir hêvî me ku hîn heneke din zarok nedî hîn me awa bêxwe pir hene me awa bêxwe bikin û Îttihad Talabê alîkariya wan dike. Spas. Rûyê din ji şanoyê xuya dikir ku çawa malbat dibe sedem ji pêşxistina afirandina zaroka. Piştre keçikek stranên rap da diyar. Li dawiyê rêzname hatin belavkirin li zaroka li dû wê hunermend Canyar aheng bi dawî anî bi stran û dîlan. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanî.